Jacqueline dema xweş be. Semîner ji aliyê kê ve tê dayîn her wiha em dixwazin wê yekê nas bikin. Çi di naveroka semînerê de heye kesê gotê de hazir bûne bernameya wan bi çi rengî ye kerem bike şal bateyî. Belê Aras dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Weke her sal bi nêzîkbûna Roja Cîhanî ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinan gelek çalakî yan jî rêze çalakî ji aliyê bi taybet Kongra Star ve têne lidarxistin. Ji xwe jî li taxên Şêx Meqsûd Eşrefî yên girêdayî bajarê Helebê ji dehê Mijdarê ve çalakî têne lidarxistin. Her wiha wê heya 25 ê Mijdarê wê berdewam bikin. Em dikarin bêjin ku di nava çalakiyên ku têne lidarxistin çi semîner dibin, çi civîn dibin, him jî panêl têne lidarxistin, her wiha jî wê di rojên pêş de meş werin lidarxistin, him jî perwerde werin vekirin. Yanî bi giştî çalakiyên ku wê werin lidarxistin yan jî têne lidarxistin niha ew bi taybet ji bo roja tundiya li ser jinan têne lidarxistin. Îro jî bi taybet Meclîsa Tenduristiyê ya Jin ya girêdayî Kongra Star, Bi taybet îro wê semîner di derbarê vê rojê de wê li dar bixîn. Niha bi taybetî jî em li hola civînan e. Weke ku li pey min jî tê xuyakirin gelek jin yên ji Meclîsa Tenduristiyê îro li vê derê ew jî amade bûne. Ji xwe hîne semîner dest pê nebûye. Wê di kêliyên pêş de ji xwe wê dest bi semînerê be. Ji xwe jî wê bi taybet bal wer kişandin ser Vê demê niha de ku tundiya li ser jin bi taybet di hundir Sûriyê bi hatina hikûmeta veguhêz ji xwe wê balê bikişîn ser vê yekê. Niha jî bi me re ye ji bo ku hîn agahiyên berfereh zêdetir bi taybet derbarê roja 25 ê Mijdarê him jî çalakiyên ku wê werin derxistin ji hêla Kongra Star ve. Îro jî bi me re ye niha Nisrîn Mihemed ew jî Rêveberiya Komîteya Tenduristiyê ya girêdayî Kongra Star li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî em ê hîn zêdetir Derbarê vê mijarê de agahiyên ji wê jî werbigirin. Heval Nisrîn kerem bike vê derê. Dem baş te re. Dem baş wara jî. Belê heval Nisrîn, îro jî hûn jî wekî Komîteyê Tenduristiyê we jî xwest ku bi taybet li ser roja tundiyê li ser jinan hûn jî weke semînerekê li dar bidin yanî jinên ku bi taybet di hundir Meclîsa Tenduristiyê de kar dikin niha jî ew jî li vê derê amade ne. Bi taybet hûn dixwazin balê bikişîn ser çi di vê semînerê ku hûn îro bidin? Erê wekî hûn dizanin îro yanî ev meh meha tundiya ser jinê li cîhanê tê naskirin. Ê em jî li vir wek fiyê me hemle dest pê kirine. Him semîner, him perwerde, him civîn, meş wê li darê werin li dar xistin. Ê em jî wek Komîteyê Tenduristiyê Kongra Star me bi hevala re tensîq kir. Me got em ê semînerê di vir de bidin. Balê bikişînin ser tundiyê ku tê meşandin. Bi rastî jî tundî ne ji niha de heye, ji dîrokê de heye û heta roja me îro hîn berdewam e. Bi taybet demê niha mesen piştî hilweşandina rejîma Esed te dî aliyê Sahêl, aliyê Dêrizorê, aliyê Dirziya efwan di wir de yanê gelek îşkence jin rastî têdin. Te gelek tundî hatin çêkirin, jin hatin xetifkirin, jin hatin kuştin. Heta niha pir jin in hene windakirî ne kesik nizanê ku ev ji mesîrê vê jina çawa ye lo kune. Kes nizane, me dixwest em bal bikişînin ser vê tiştina. Ya din jî mesen wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê û aliyê Rêveberiya Xweser rola jin çawa ye? Em dibînin niha jin rola xwe di hemî saziya digire wek rêveberî, him di milê eskerî, siyasî, tenduristî jî ciyê xwe girtiye û rolê xwe jî dilîze yanê. Me dixwest hîro em semînerê xwe bidin di vir de di hundir Nexweşxaneyê Şehîd Xalid Fecir bi hazirbûna hemî endamên ku di vir de kar dikin yanê. Belê, te behsê hatina hikûmeta veguhêz jî kir ku bi hatina hikûmeta veguhêz jin rola xwe ne destûrê Sûriyê de heye yan mafê jinê tune kirin. Bi taybet yanî ew qas sal in ku ev roja tundiyê ku hatiye hilbijartin. Îro em dikarin bêjin ku bi taybet di Sûriyê de gelo têkoşînek rast li hemberî tundiyê hatiye kirin yan jî nehatiye kirin û çawa vê yekê dibînin? Niha em werin muqarene bikin navberê Rêveberiyê Xweser û hikûmeta demkî, yanî bi rastî rola jinê kuk hatiye îmhakirin, hatiye tunekirin. Yanî 22 wezîr tenê wezîrek jin ev têrê jinan nake. Yanî di şoreşa Sûriyê de bi giştî yanî di destpêkê de heta îro yanî ê ku bedelî giran daye, ê ku tekoşîn daye, ê ku berxwedanî daye jin e. Ê ku yanî. Heta niha ser lingê xwe sekinî jin e lê ema piştî haqas tekuşîn jî were jin were tunekirin, were tehmîşkirin em jî wek vê yekê jî qebîl nakin. Yanî bi rastî piştî haqas jî şehîd me dane hîro rola jin gerek yanî misoger bê di distûra Sûrî nû de bi taybet gerek mafê jinê rola jinê di Sûriyeyê nû de gerek misoger were çêkirin. Yanî em jî wek jinên di Rêveberiyê Xoseriyê de em kar dikin û tekuşîn dikin ji bo ku em bigihîjin Sûriyeke wekhev, Sûriyek edalet, Sûriyekî hemû kes tê de hene, hemû pêkhate û bi taybet rola jin tê de hebe û Sûriyek nenavendî. Belê, ez dixwazim vê yekê jî ji te pirs bikim. Bi taybet hûn jî wek kar xebatê Kongra Star jî hûn dikin. Gelo jinên ku li vê derê bi taybet bi hatina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi Şoreşa Jin dihate naskirin, jinên li vê derê gelo hûn jî rewşa wan dişopînin? Di nava van jinan de yanî tundî hîna berdewam dike yanî jin bi çi rola jinê di hundir em bêjin him Sûriyê de him jî ji milî rêveberî xweser te behsê kir bi taybet jî em dixwazin li taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi taybet bi hemû pêkhateyên xwe ne em dikarin bêjin ku bi taybet jinê jin yanî tundî bi çi rêbazê li ser van jinan têye kirin? Niha demê em derbas dibin nav gel, nav jinan yanî bi rastî em bêjin tundî hatî îmhakirin tune yanî me re waqe jî denkê yanî hinek heye yanî bes lê ema rewşa jin ne wekî berê ye yanî berê jin tenê di nav çar dîwaran de tenê mal, zarok yanî karê rojane mijûl dibe lê ema niha Em dibînin jin me wek behsê kir yanê ketî hemû saziyan derfet pîşê vebûye yanê bi saya rêveberiya xweser û bi saya yanê fikr û felsefe rêbertî yanê jin gihîştiye astekî herî baş yanê li muqaraneten bi cihên din yanê em dibînin jinên derin din yanê jin mafê wan rolê wan gelek qet tune ye yanê muqaraneten bi vi derê lê ema hîne te yanî hîne zêdetir em dixwazin ji vê zêdetir em Bigihînin azadiya xwe hîn em tekuşînê xwe berdewam dikin zaten ji bo vê yekê. Belê em jî gelekî spas dikin. Spas ji bo we jî. Belê spas saet xweş. Belê Aras ji xwe bi vî awayî bû rêza çalakiyên ku bi taybet ji bo roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan bi taybet li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku bi vî awayî jin dikarin ku him xwe perwerde bikin, xwe zana bikin. Bi taybet ji bo vê rojê ew çiqas ku karibin jinan li derdorî xwe kom bikin em bêjin ku tewîye bikin. Ji xwe îro jî ev semînerê ku were lidarxistin were dayîn jî yan jî ji xwe wê bi zimanê erebî were xwendin him jî piştî wê wê bi kurdî wê were şirûvekirin nirxandin him jî jinên ku li vê derê jî amade ne ew jî dikarin nêrînên xwe jî bînin ser ziman. Bi rastî em bêjin ku bi taybet di demê me yê niha de em dibînin bi taybet di hundir Sûriyê hatina hikûmeta veguhêz de ku bi temamî em bêjin ku mafê jin rola jin hatiye tunekirin ev jî yek Ji rêbazên tundiyê ne, him jî li herêmên dagirkirî weke Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî em dibînin ku rojane kiryar di derheqê bi taybet jinan, mafê jinan, kuştin, ravandin, lêdan, êşkence ev hemî rêbazên tundiyê li ser jinan têne kirin. Helbet wê wê hewl bidin saziyên jin çi rêxistinên jinan dibin, wê ji bo mafê jinan her tim çalakiyên xwe li dar bixînin. Her tim wê hewl bidin ku jinek Li ku derê be tundî li ser tê meşandin him jî bindest be wê hewl bidin ku wê jinê bi rêk û pêk biriyên perwerdeyên xwe, biriyên zanistê bi ser fikir û felsefeya Rêbertî ku riya rast daye pêşê wan wê hewl bidin hemî jinan bigihînin mafên xwe, bigihînin mafê azadiyê, bigihînin çareseriyê ku bi vî awayî bû îro wê semîner derbarê roja têkoşîna li dijî Jinan îro li vê derê jî tiyal derxistin. Her wiha wê demê pêş de heya roja 25 ê mijdarê wê gelek rêzecivîn jî rêzeçalakî jî ji xwe wê werin kirin. Ji xwe roja dawiyê jî wê meşek girsehî ji hêla Kongra Star him jî Yekîtiya Jinên Ciwan di bi taybet di wê rojê de wê meşek girsehî jî ji xwe wê li taxê were lidarxistin. Belê nûçegana me Jacqueline Brîmo gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we me serwextî agahiyên vê çalakiya herî dawî ya ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bajarê Helebê hatiye lidarxistin gelekî spas.